Wezê çûme pêşiya wan çêvana min ê guhom guhom xwe dike. Ez ê çûme Diyarbekirê mêrgê Ehmedê êlê berê. Destige min egî çêbran û mexsedê. Hey hey hey. Debe mala minê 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 şdra. Gelê gundiyan û maliya mala delalî ka dilê me em bere Wey gundî malê cînan û mala delalî ka dilê me em bere Gelê gundiyan û maliya li bextê me ketime ji delalî ka dilê min re bêjin Bila qasekê ji mal derkeve ev dere heyra zêr bejna kawa dilê xwe dinêrim te lê linga îskapîne bejnê fistanê zere mala minê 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 ştera Gelê gundiyan û maliya mala delalî ka dilêm taxa ev yalî Wey gundî malî cînan û bala xwe bidê mala delalî ka dilêm taxa ev yalî Gelê gundiyan û maliya li bextê me ketime îşka va dilê min re bêjin Bila qasekê ji mal derkeve ev derî heyra bila sê û sê biskê dişê sereniya kever bide walî belkî Rebê alemê îmanê ji dê û bavê te bistîne. Ez nizanim çawa tu ji vî kotî heramî çepalî mêrê xirab re kirî mal xwe û be Malî mala minê mala minê mala minê mala minê mala minê mala minê ştira. Saet xweş mamoste. Sağ ol. Tu bi xêr hatî. Sağ ol gelek spas. Spas xweş. Min jî bi xêr hati ser çava hati ser sera. Ser çav neşê. Bernameya Awazên Zêrîn hefteyek nû carê li hember we ye. Me got gera me berdewam dike. Cihê xwe de sekinandin ji bona me nînin. Yani tevatî li me nakeve wisa bêjin. Ema em keyfxweş in. Em her ku diçin cihek nû, dengbêjek nû em nas dikin. Em wî dengbêjî tênin li ser ekranê we, têxin mêvanên we, dibin mêvanê me, em xwe dikin mêvanê we. Bi vî awayî hewayek pir xweş çêdibe. Niha hewayek bi vî awayî xweş de carek dijî em li hember we ne. Zivistan, havîn ferq nake. Payîz be, zivistan be, havîn be. Ya girîng ya esasî ji bona me ew e ku em bikaribin li ser ekranên we bi çand û hunera ku em bijîn kevnare ya bab û kala li we bidin hîskirin, li we bidin hezkirin û heman avayî em hinek jî rastiya xwe nêva vê çandê de bibînin. Bi vê minasebetê carek dî jî xêrhatina we em dixwazin. Mamoste tu jî carek dî xêr hatî. Hinek em te nas bikin mamoste. Sax bî. Em zaf memnûn bû ser çava. Ser çav neşê. Em hinek te nas bikî mamoste. Ez koçer im. Min re dibêje Xelîlê Koçer. Em sîpanê xelatê dima. Belê. Wextekî nêzîkî 2000 mal diçû sîpên. Îca paz, dewar filan. Mala digo zemanek ê bê ev pez û dewarê ha ê xilas bi. Belê. Me jî digo malayê ha dîn bûye. Vêga em lê dinêre yanê Wî qasê mala pînegî konekî va bûya xelqê têxist eyb digot konê ha pîne pê va ye. Temam konreş. Vêga tu tişt tune. Tune. Lê belê ev jî heye. Niha hîn jî koçer vê çandê berdewam dikin. Hê jî gelek ji wan diçin zozana Erê mala xezîrê min xwe koçerên vêga hê dewam dike hema kon nemane. Hemû bîne çadir. Erê ev jî rast e. Belê. Belê em bibêjin berê niha du sê car dî jî em bijin dengbêjên koçer bûbin mêvanê bernama me. Digo em li kû derê bin em nika çanda xwe ya koçeriyê jî berdin. Em bajar jî rûnên, em metrepola jî rûnên, teqez ew ê heywanek du heywanekî me hebe çiko sebra me lê tê. Rast e. Li vê derê jî dirûm welê ye ne wisa ye. 33 sal 34 sal ez vê dê pizê me hebû ez vira çûm zozana. Belê. Ê vêga hinekî em pê nakevin. Hinek te bijî ew siz bûye. Nehiştin. Rast. Me pas firotiye vêga. Eva du sê sala me pas firotiye. Ema dîsa yek kîdê be em diçitînin stra digire du sê roja dimîne dirê malê em paşê şer jî dike. Sebra mirov lê tê wisa. Rast e rastî jî dema jiyana mirov bi kîjan hêlê ve bibore yanî em jî temenê mirov demek dirêj li ser kîjan karî be debara mirov li ser kîjan alî be Heman avayî çanda ku mirov jê hatî ji kîjan alî ve bîrkirina wê zû zû çênabe. Her tim dilê mirov de hezkirinek ya wê heye. Li kîjan erdê mirov jiyan bike mirov wê hezkirinê bi rê ve dibe yanî mirov dev jê bernade. Rehma Xwedê miriyê hazira lê bi. Rehmetiyê bavê min çûbû 60 70 salî em hingî gênc bû. Îca digo ez çiqa razê ez şivan im. Ez nav pez im. Ez Îca vêga ez jî çiqa ez razê yan ez şivan im nav pezim yan ez ma bifiroşi yanî mesnega me nayê wendakirin. Ser wê hezkirinê de mirov dirazê her tim tê xewnê xeyalê mirov jî. Te tiştek xweş got. Em kilam guhdar bikin mamoste. Kerem ke. Kilamê şerre em dikarin bêjin. Serbestî. Em em her hem guhdar dikin. Yani em dibêjin bila dengê dengbêj derkeve û bi kî kilamê bêjin hemî kilamê me ne. Hemî rastiyê me ne. Rast e. Ez ê Ferdigî kilama Seyîdxan bêjim. Kerem ke mamoste. Ema qusîra min nenêre ez jî nexweş im. Vê nexweşiyê hinekî ez givişandime bêje givişandi perçiqandime. Rast e mamoste. Îca min biborîne. Pirsgirêk qet nîne mamoste. Hebûna te bes e. Devê axa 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 Li weyla Mîr Penco yan şew nava te hesin û dil û gurçikê te pola û sindanê hesinî darê Şamî li ber hikûmeta Tirkiyeyê nedişkestî hê berxê min e tewya Axa û şire Heyra maqûl û şire şergiran e Wela şer ketiye ser milê layê Sivê Seydo Berxê min Seyîdxan e. Seyîdxan gaz dikir digot tefo law pêşiya talanê me berde bila here. Mala te şewitiyo pêşiya malê me şere paşiya malê me ferman e. Îmkan û qudretê me tune cî tune çil û cucoxê me lê peya e. Kurola we firayê Tirkon e pêşiya talanê me berde bila here em ê herin avnê gidiyê Nawistane. La min dî tewfo gazî dikir digot Seyd Xan law nawe. Wî şêx hatiye geliyê digrûkê nawe. Bi quba zîla nawe. Kuro lawo bi pîrê bûzê nawe. Wî Weysil Qeranê sirê hewriya nawe min û Tirko sond xwariya dek nawa hevde danê kîca daxî kîca çiyayî sirê min û lawê Sivê Seydo di hevde derê bêxûn kuştina mêra li ser min ra wî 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 derbaz nabe. Heyra min dî Seyîdxan gazî dikir gote fulana Mala te şewitiyo pêşiya malê me şer e paşiya malê me ferman e îmkan û qudretê me tune cî tune çil û çicoxê me lê peya we Kurola pêşiya talanê me berde bila here Em birayê Tirkon em ê derbas bin ji xeta Sûriyeyê Law nabilxware Mirî tewfo gazî kir got Seyîdxan law na Wî şêxadiyê geliyê dikdikê na Kuro lawa bi quba zîlan na Bi pûrê bûzê nabe û Weysil Qeranê serê hevriyan nabe min û Tirko sond xwariya adekî di nava hev de danî kîja daxî kîja çiyayê sirê min û lawê Îsivê Seydo tev de derî bêxwîn kuştina mêra li ser min ra wî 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 derbas nabe Le gava vê kelîmê gotiye van her du merva destê xwe avêtin înce çapê ji ber xwe deranî dest bi dest mîratê gula bi heve danî. Tewfo bêbext bû tifinga wî dernanî ya Seydxanê layî sivê Seydo lê xist qalpaxê serî ji biniyê lanî got lolo kerkero ez hîviya û rica ji mêra dikim roja mêr bê kuştin xwin birije. Ez mêra dikujim ser cenazeyê wana disekinim wî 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 bi şêranî. Saet xweş. Sax bû. Ev jî ya şerabî ne wisa? Kilama şerabî ya şerbî. Şerê Seyîdxan te qal kir. Ya Seyîdxan. Belê. Ferdikî yewê ye. Dirêj e. Zaten em bijî kilamên şerî jî gelek dirêj in. Belê. Gelek gelek dirêj in. Carna olê bi Kilama kevn e ne ya nû ye jî. Kilama kevn e. Kevn e zaten rast e. Gelek xweş bû mamoste. Yani em bijin bûyerên ku qewimîn yên berê derbarê şera de ki wê derê de jî mesela em bijî behsa Tevfîk dikey bijî îxanet ke. Dawiyê de îxanet dike. Yanî em bêjin hinek tiştên berê hatî jiyankirin roja me îro de xwe dubare dikin. Yanî ji vina wê em dijîn ya dîrok aslında roja me îro ye. Aynen. Îro ji roja borî, roja borî ji roja îro nequt e. Aynen. Tabii em bêjin her civakê de bûyerên bi vî awayî hene. Lê belê ji bûyerê ku tên qewimandin encam derxistin, ders derxistin girîng e. Yanî em bêjin îro Tiştên ku berê niha çima em bêjin bila were zanîn? Şerên ku berê dema qal tê kirin yan jî em bêjin strana Ezdîn Şêrbek dema tê gotin heman awayî bi sedan di stranên dengbêjiyê de qala em bêjin îxanetê dike. Îxanet çiqas zarar dide însanê, çiqas însanê ji rastî wî dûr têxe. Roja me îro jî heger ku em bibêjin Encam jê neyê girtin. Însan ji rojên berê ew tiştên borî jê encamek dernexin. Roja me îro de jî ew eynî tişt siba jî werin gotin. Ji em hêvî dikin ev tişt werin rakirin, yani rabin nava me de. Ev tişt bê xuyakirin, ev xiyanet, ev bêbextî bê xuyakirin. Em êdî vî tiştî nekin. Da neyê kirin. Yanî ji me re tişta pêwîst ew e. Divê her tişta ku hat serê insan insan dersek jê derxe. Yanî hinek jiyan bi vî awayî dimeşe. Heger ku her tişt her tim xwe dubare bike, ji xwe tiştek nû dernakeve, tiştek pêş nakeve. Divê hinek tişt xwe dubare nekin. Gelek xweş bû, gelek spas mamoste. Wek dîtirik mamoste te got min nexweşî derbas kir. Ez vê nexweşiyê ketim. Ev şopa koronaya em dibêjin. 40 roja falan min derbas kiriye. Îro em hatin ma hêviya Qadir ez û hevalê xwe. Belê. Em rûniştin wê dirê. Min jî hayî ji xwe nema. Ewî jî kilamey got. Min jî wisa ew kir. Min dî zigê min êşiya ez cemidî. Vêga her du guhê min qapatin. Ez dengê min çawa tê nizanim. Belê. Ne mirov ferq dike. Yanî ew nexweşî ji xwe dema gelek insan derbas dikin. Lê hinek kesa de hinek bandor tê lê hinek insana de ji de jî bandorek wisa dijwar nahêle. Em silametî dixwazin ji bo te. Em ê dikin Ez jî bo orandina xwe dixwazim. Yanî min rojekê wisa dixwest. Belê. Ku rastî min bê ez bêjim. Ama ew rojayê bê Qismet ve yê car dî were. İnşallah. Yanî baweriya me wî hêlê de heye. Bernama me ji heya ji me tê. Em dixwazin xwe bigihînin dengbêjê xwe hemî. Teala qewata we bide. Xwedê Teala destê we va bîne. Gelek sağ Ê me teva va. Amîn. Sê payê ê we. Gelek sağ Hebîna me jî ez karim bêje bi we ye. Çimkî me digot kîja nawalê de, kîja çiyayî, kîja xanî de kesî dengê me seh nedikir. Me çi digot, me ji xwe re digot. Xwe re dihat gotin. Yekî wî rojê ji min re got, malbata me de filan kes, filan kes, filan kes dengbêjî. Me dengê te seh nekir. Min got, ewî ji malbatê re digot, ez vêga ji dinyayê re dibêjim. Belê, rast e. Êdî hew xeber da. Te tiştek baş gotiye. Bi rastî jî mabesta me ew e. Yanî em dibêjin bila hinek tişt neyên jibîrkirin. Yanî dîroka me ye, rastiya me ye. Ev rastî çima neyê zanîn? Kesên mîna te em bêjin dengbêjî distirên, bi salan e distirên. Çima dernekevin kesek mesela siba du siba ev wek mîrateyekê jî hema navayî her kes kî çaxê jî bixwaze ew ê te bibîne, ew ê te nas bike. Derbarê te de ev sohbeta me yê derkeve pêşberê gelek kesa, axaftina me yê derkeve tiştek gelek xweş e, gelek baş e. Wekî tir mamosta tu niha karek dikî yan tu li vê derê tu karî me mijûl nabî? Min karê min ticarî dikir. Belê. Min pas xweyî dikir. Niha pas jî çû, ticarî jî çû. Ez ji xwe re rûniştime tu dibêjî. Ez emeglî bîme, ez ji xwe re rûniştime. Xwedê zarok jî heçî zewicî çûye. Belê. Em Te hema kilam bêje. Li gor min te hema kilama bêje. Xwedê wekîle ez kilama dibêjî cîranê me qarşî me. Belê. Îca xanim dixeyîde. Dibêje tu milet rehasist ke. Na gelek mirov rehasist nebe. Cîrana me heye dibêje ev çima apê Xelîl kilama nabêje. Demek kes rehasist nabe. Dema dibêje ez guhdarî dikim go min gotiye wela ez nahlim bêjim. Ke çima tu nahli tu heqaretê dike tu heqsizî. Welahî gava ew kilama bêje ez tê ber pencerê heta ew vedibire. Mirov aş dibe yanî dema dengbêjî, stran, kilam tê gotin dilê mirov pê ve dibe yanî. Hevalekî hevalekî wey te ji min pirsî got tu ji bo çi dengbêjî dike? Min got wextekî min dengbêjî dikir wextê ez zewicî min dev jê berda. Belê. Yanî çiqa niha ez zana heqa zî wenda bûye. Rast e. Îca kenê xwe kirin got heqet jinigê nehişti bêjim. Min got wela jinigê ne ku em hatin vî memlaketî me dev jê berda. Ew jî hinek bandor dike mamoste vekî niha te tiştek baş got. Mesela heya ku mirov ser warê xwe ye, ser karê xwe ye, em bêjin çanda we koçerî ye, her ku çû dihatin çûyî dibî bi xwezayî ji xwe we kilamên xwe digot jibîrkirin çênedibû. Lê dema mirov tê aliyê metrepola mirov hinek ji warê xwe dûr dikeve tu bixwazî nexwazî kesayet jî çi got niza ew çi derkeve pêşiya wî. Hinek ji ber wê jî carna wila xwe metirsî ya da hinek tişta tê li nava xwe de yanî zêde dernaxe derve. Piçek ew î hindurê insan de dimîne. Hinek jî cihê ku mirov lê hatî ve girêdayî ez dibêjim. Belê bala got tu çima dibêjî em zêde ser da neçe wey min gotî. Belê. Derd zêde bî. Rast. Derd zêde bî min jî xwe dikir odê de digot. Min digot heta hişê min diço min xwe dirêj kir ez razda dema ez raza ez rehet bûm. Min got heger min kilam negota ez vêga zû va mirî. Ez ê bibaeciya ema min kilam got kilama ez kar Xwedê ez xilas kir kilama ez xilas kir. Hêza hêza kilama wisa heye ez vê bariyê de me. Hêza kilama insan aş dike insan rehet dike. Aş dijiya fikrê insan mezin dike fireh dike. Em hêvî dikin berdewam bikin. Mamoste stran kilam em berdewam bikin em nesekinin. Ez ê dîsa kilamekî şeraf bêjim. Tu azadî. Bêlê gulê ax Lê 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 gulê ax lê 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 gulê lê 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 gulê Heyra gulê gazî kir Digo pişar û mala te şewitiyo, tu tim û daîm di kêleka min de rûnişte hêlana ji xwe dida. Te digo ez mêrxasê mala dîbo me Te digo ez ribasê mala quto me Te digo li dinyayê mêrekî del û dînim Li dinyayê mêrê fena min tunîne. Kuro mal xirabo du esr û pêla te xwe berda kûraniya bi şêriyê telesê têlanê te talanê Xelîlê Misto xist û jêrdanî min dî Xelîlê Misto tevlî teqîba zoxê. Bi tevlî Emînê Ehmed du heb helawçiyê Sêrtê dor li te girtin, destê te girê da navê te Sîdî Gelor min re tanî. Min dî pişawer gazî dikir digo lê gulê. Lê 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 gulê ax lê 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 gulê lê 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 gulê Gulê mal xirabê qê bîra te tê bîra te nayê gawa mil dikehêlê hizroy xistû Pêşiya 12 cendirmê sûrî kiriyê min deraniyê Qîzê qê bîra te tê bîra te nayê gawa min ê Talanê Emînê Ehmed xist û ji şêpê rema ji te re darê zorê tanî Qîzê mala bavê te xirabê qê bîra te tê bîra te nayê gava min silm da li ber koşka mala bavê te ez ê Derketim serê xaniyê Min destê bavê te girt ser hevdaniyê Min xencera soranî danî ser stûyê bavê te pê va biranî Ji bo xatirê te min serê bavê te jê nekir Min kum û kolosê wî bilind kir jor da li erdê danî. Gulê mal xirabê min destê te girdarê zorê di ji xwe re tanî Ez ê çi bikim Rebê alemê li balê bilind tebeqa hefta ji min re çep lê anî Ji êvara Xwedê nîpê da te bi çetoyê bavê min bi tehnan û niça Sirê qundira mala we şewitî we ruhê min diranî. Ev kilaman Filîtê Qutu bî ev jî ne wisa. Lê belê em bêjin şêweyên cudatir bî yanî ew Filîtê Qutu sê çar Ev ne Filîtê Qutu ye. Ev ne Filîtê Qutu bî ne wisa. Çi got Filîtê Qutu jî ez zanim ne. Tu wê jî dizanî. Ev destpêkê wisa bişar bişar bû. Me ew şaş kir. Terî kilama Filîtê Qutu de behsa bişar jî tê hinek derbas dibe derbas nabe ez tam. Nizanim tê de hebe ez nizanim hema kilama Filît ew mamê Etmanekî nedigire şer. Erê. Diçe pêşe mamê Etmanekî. Rast e. Micargê bername da got belediyê da. Hevala ew kir hevala ra got got dengê ew ê bilind ke kêfa min dihat dengê min xweş. Dengê bilind kir dengê min hat min. Ê min daha xweştir got dîsa kêm kir anî ser neqra ewilî. Hema derneket. Mamoste ji bo demê me kêm maye. Tamam. Em ê kilamek dî jî guhdar bikin. Gotinek te dawî heye. Dixwazî ke te dawî te bînî ziman heye. Gotina min silav û hurmetê min ji we re heye. Hûn ser çavê me hati, ser sera hati. Serê çavê. Ez gelek spas dikim ku hûn dengê me dide dinyayê. Mala te ava. Em zehf pê kêfxweş dibe. Em pê serfiraz in. İnşallah Xwedê destê we va bîne. Gelek Ê me hemiya va. Ê me hemiya inşallah. Ez duacî me, daîm duacî me. Gelek sağ bî. Belê, bernameya Awazên Zêrîn li Mêrsînê Xelîlê Koçer anî li ser ekranên we. Camêrî hinek nexweş jî bû lê li hember wê jî dengê xwe û awazê xwe ji me kêm nekir. Em gelek spas dikin. Bernameya Awazên Zêrîn bi dengê zêrîn ew ê bigere, ew ê li bîne hemberî we. Bimînin xweşiyê de. Em ê car dî li hember hev dibin. Kerem ke mamoste. La la bira min got îro ji Qersê Heyra heyanî xa qismanê lo lo. Bê lo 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 lo. Gelî bira ji Qersê heya qa qismanê mala min xulama şekirî zimanê hakimî terzê dev diranê Qîzê ez hatim aliyê malê tu ji min re gurrîn bide aqilê ez dar çima tu ji lawê xelkê re ketî qiseta û gotina xeberdanê lê lê bê wî lê lê ax wî lê lê. Lo hele gelî bira min dî qîzikê gazî kir got kuro belkî mala te xirab e ocaxê te kor be dûtarê te bi tefe li dinyayê. Qey tu nizanî cihê me Bexda ye çom Helebê bala xwe bidê cihê zengîna ye. Ez çom Parnosê mala Mehmûd Paşa tê da ye ez hatim li cihê cihê qaçaxçiya ye. Min jor da xwe berda kûraniya Mûşê cihê dengbêja ye. Heyra ciya welatê me gihîştiye genim sor bûye simbil da ye. Agirê Xwedê li mala te kete û te tîrekî nava sirê dilê min daye, devê mîrata birînê dev nixwîne. Heger hekîm ka sirê xwe ji axa sar bilinke bigere negere nizane devê birînê di ku daye. Kuro mala te şewitî û çavê rijiyayî stûyê şikestî gerdina xeliyayî. Ji emrê çarda ve kengê min ser te ra lawê xelkê re xeber daye lo lo bê wilo lo. Bêje wilo Weyîn ser çava ser sirat. Wezê çûme pêşa wan çêvana min ê guhom guhom xwedê kir. Ez ê diçûme Diyarbekirê mêrge Ehmedê êlê berê. Destige min e ki çêbiradim mexsedê.